Gelek spas Doktor Selwan. Hevpeyvîna xwe dest pê bikin bi peywendiyên Amerîka û Iraqê piştî 20 salan û berî wê jî em pirs bikin ke li rewşa Iraqê di van 20 sal piştî van 20 salên şer û nerehetî û guherînên gelkê mezin di Iraqê de tu çawa dibînî? Zor spas kak Dexîl, spas bo Dengê Amerîka beşê Kurdî wisa ku ev rike ez mêvan kirîm. Bi rastî ev rike piştî 20 sala ji wê operasyona li Iraqê hatiye kirin ku ew guhrankariya mezin li Iraqê hatiye kirin. Her wek ez dibînim li Amerîka li van rojet dibûrîn û gel her wisa rojet bihên jî gelek çalakî hene terkîzê dikin ser bû bûrîna 20 sala ser wê operasyonê li Iraqê. Aya ev Amerîkî çawa berê xwe denê wekû operasyonek bû mifaya Amerîkiya da bû heta wê geşt wê radê jî digeştîn ku operasyoneka dirust bû yan xelet bû mifatê da bû an ne. Doktor Selwan wekû cêbicêkarê Balyozxana Iraqê nehat li Washington. Ez dixwazim helbet dîtina Iraqiya bizanim ser wê na ke Iraqî û hikûmeta Iraqê çawa hezir diketin lê berî wê tu Amerîkiya Amerîkî çi dibêjin ewa li ser vê operasyonê li vê bîreweriya 20 saliyê? Bi rastî ez beşdar bûm gelek kobûna û çalakiya derbarê vê. Min berê xwe de ku Amerîkî berê xwe denê wekû karekî navxweyî. Bi rastî ew berê xwe nadenê wekû mifaya Iraqê an çi berjewendiya Iraqê tê de bû yan Iraqê ya. Ew berê xwe denê şilayê ve çend para hatine mezaxtin li Iraqê, çi mifa peyda bû bû Amerîkiya. Em wekû Iraqê bi rastî em şilayekî dî ves berê xwe deynê. Ev operasyona karekî gelekî giring bû li Iraqê, guherandkariyeka mezin bû. Mumkine gelek xeletî jî tê de hebûn, çi şilayê Iraqê ava an çi şilayê Amerîkî ava. Belê guhertineka mezin peyda bû li deverê û li Iraqê piştî wê. Bihayê wê jî gelek giran bû doktor. Bihayê wê giran bû. Bi hezaran kuştî him Amerîkî hem jî Iraqî û çend salên şer û wêrankarî di Iraqê de. Kak Dexîl, demokrasiyet ne ne babeteke bi sanahiye peyda bit û heke tu yani tu dilgel rejîmeka diktator kar bikey an te divê guherandkariyê li gel bikey ez barê danînim ku ew babet di ête bi cih înan bê ku gelek tedhiyat hebin. Baş e, Iraqî çawa vê rojê dikin? Çawa çi dibêjin li vê rojê? Bi dîtina min gelekî ji Iraqiya li hêviya wê rojê bûn destpêkê ku berî ev roje bêt. Pitir geşbîn bûn rastî di ku ev prosesa di şêwazekê sanahîtir bit bi leztir wan Iraqiya hemiya gehîn te armanca. Ez berê xwe demê ku babetekê gelek giring peyda bû li Iraqê, demokratiyet peyda bû li Iraqê ez şêm bêjim. Kêmasî lawazî tê de hene dirist e. Heke tê de neba me behsî vî babetê nedikir. Helbete jî helbete jî tu dibêjî li destpêkê hemî kes li bendayê bûn li bihîvyayê bûn tiştekî wisa çê bitin lê ne bihîvya vê rojê bûn ku Iraq tê de dijîtin piştî 20 sala. Rast e. Hindek kesa yani dibînit her kesek li şêwaz berê xwe de te vê prosê. Prosesa ha ez dibêjim êkiş kesa min bar dikir di zehmet bit bes her negelek kêşa ku em bên û piştî 20 sala heta nûke em behsî hindek tiştet xirab bikin. Bes bi giştiyeke ez berê xwe bidemê xwe ev welatê em lê nûke li Amerîka prosesa demokratiyê bi sanahîtî na. Gelek şer hebûn, gelek tedhiyat hebûn heta geşne vê yani nûke em astê em lê. Her nûke jî em ê berê xwe deynê her prosesa demokratiyetê gelek yani challenge tê de heye. Baş e peywendiyên Washington û Bexdayê tu weka kesê yekê niha di Balyozxana Iraqê de li Washingtonê tu wê çawa dibînî? Di çi ast de ne ew peywendiyên diplomasî? Bi rastî lazim e destpêkê em bêjin ku Iraq ne ser lista êkê ye ya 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 giringiyê li Washington wekî berê nûke. Leşkerê Amerîkî nûke nemaye li Iraqê. Nûke Amerîka pitir hewl didet ku peywendiyeka normal hebit li gel Iraqê, li gel xelkê Iraqê, li gel hikûmeta Iraqê. Amerîka jî hindek gelek meselên dît hên mumkine giringtir bit şer li. Okranyaya hey, mesela aboriya Amerîkî ev hemî babetê giring in hinde cara prosesa demokratî siyasî li Amerîka bi xwe. Belê em ez dibêjim nûke ku em wekû hikûmeta Iraqê em li wî astî ne ku kar dikin li gel îdara Amerîkî ku di çawa me peywendiyeka normal hebit li gel gelê Amerîka. Ev peywendiya he pitir terkîzê neket li ser babetên eskerî û emnî bi tinê û şer dijî tîrorê. Li ser çî bimîn? Pitir terkîz bête kirin li ser kertê taybet, ser mesela aboriyê, pitir peywendiyê girêdayê bi xwendinê ve, bi rewşenbîriyê ve, bi van babeta ve ku em diristî bibîne heval bo bo Amerîka peywendiyeka normal. Belê. Doktor Selwan te got Iraq nema giringiya yekê bit ji bo Amerîkaya. Yani li serê lista giringiya bit welatên giring bit bo Iraqê. Tu bêjî ji ber hindê ye ku hikûmeta li li Koşka Spî tê guhertin bo nimûne me dê li wextê şerî George Bush bû komarî bû çend hikûmetên komarî yan yan dema komarî di Koşka Spî de gelkê diyar e giringiyê didene peywendiyên derve yan jî mayê xwe bêxine welatên derve. Keçî niha hikûmeta Demokrat û Biden e. Tu bêjî ji ber wê ye ku ne Iraq ne di serê lista giringiya Amerîka de ye? Mebesta min ne ku nemaye giring, belkî min got hindek babetên dî. Bes heke tu bêye deverê bi xwe nûke dewletê dewrûber û et Iraqê, ez bêjim Iraqê ji hemiya giringtir e bo Amerîka diyar e ku mezintirîn balwîzxana Amerîkî li Iraqê ye, mezintirîn konsulya Amerîkî li Hewlêrê ye. Heke li berê xwe de me şandêt Amerîkî ew ê çine Iraqê, çi Bexda bit, çi Hewlêr bit, ez bêjim ji hemî deverê pitir çine Iraqê. Mebesta min li Washington bi xwe Amerîka hindek babetên dî yê teyn li gel me bes li deverê de nûke ne Iraqê ji de êkî ji wan dewleta ye ku geleka giring e bo Amerîkiya. Doktor Selman me ev jî dît berî çend roja belkî belkî heftiyekê de 10 rojî diborî ku me dî wezîrê bergiriya Amerîka çû mezina kar bi destê hêzên Amerîkî li Pentagonê çû wê dirî digel him hikûmeta Bexdayê gel karbidestên herêmê wezîra derve ya Almanya çû û sekreterê giştî Netewên Yekgirtî jî çû Bexdayê çû Hewlêrê. Yanî ev girîngiya wesa mezin û ev wekû dibêjin hatin û çûna diplomasî yan yan çalakiya diplomasî li Bexda û Hewlêrê tê kirin. Tiştek heye ew mezin dizanin çi çêdibe û em nizanîn. Eger agahiyek li ser tiştekî hebit girîngiyeke wesa hebitin van rojan li vî demî ku çê bitin lewa girîngî bi wê cihî tê dan. Bi rastî ev ev şa didgeh ne Bexda destpêkeka hikmeteka niye ev heyva sêyê ye da bêjim. Meseleka normal e ku her hikmetekanî dest pê diket mumkin e şan di gehnê an di hikmet hewl det biçite hindek cihên giring ku da dest pê ket peywendiya xwe ya ya diplomasî û ya ji derve li gel. Her çende hindek babetên giring jî tên li deverê ev e babet bûn hatine gengeşekirin çi li gel şandê Emerîkî, li gel şandê Ewropî berdewam in. Li gel UN'ê gehiştiya Iraqê hindek babet hene ez bêjim giring in û hatine behskirin. Ez ne li wê barê de me ku wekû xelkek behs ket an sosyal medya behs ket meseleka wisa ez wê barê nakim elaqeka siyasî ya normal e. Ev seredane çi layê şandê Emrîkî ve yê Wezareta Bergîriyê ev e bi tensîqek hebû li gel sefarê li gel hikûmeta Iraqê. Pêşwext babetê wê şandê yanî bû me ron bin ku di behsê çê te kirin. Ew biryara berî çend rojan li civata sînatoran li Kongresê hatiye den bo dumahî înana desthelata şer ya ku Koşka Spî ya Serokî heye li Kongresê rawestandin ew ku di Iraqê de karê çekdarî bikin. Ev ê heta çendê karîgerî dê hebit li ser peywendiyên Amerîka û Iraqê yan jî Karê Amerîkiya û hêzên Amerîkî ku niha di Iraqê de ne, karîkerî dê ser hebitin yan ne? Rastî ev ev babete êkî ji wan yasaya bû li nav Kongresê de peyda bûbû ji sala 2003 ku di çawa îdara Amerîkî hêzê bi kar înit li Iraqê. Me wekû hikûmeta Iraqê em li gel hindê bûyîn an me kar kiriye ku ev yasaya nemînin. Em ji rexekê ve dibêjîn em Partnerê stratîcî ne li gel Amerîka û ji rexekê ve. Hindek yasa hebin bo bikarînana hêzê li Iraqê yanî title ê wê bi xwe vî vî şiklî ye. Her çende Wezara Xaricî ya Emrîkî, Pentagon, li gel Hizbê Demokratî ez şêm bêjim bi am yanî wekû exlebîye li gel nehêlana van yasa bû. Hindek layenên dî hebûn ku heskene fi yasayê bimînit ku wekû edatek bite destê reîsê Emrîkî de her wextekê hes kir ku bêt bi kar bînit li Iraqê dişêt. Gel vê jî gelek layen hebûn li Kongresê dij bûn û ez sehkemîn û ke ev prosese bi rê ve çit ku ew yasa nemînin. Gelek layenên Iraqî jî dijî hebûna Amerîka ne di Iraqê de. Belê. Yanî ew heta çendê tu bêjî karîgerî li ser heza Amerîkiyan heye ku di Iraqê bimînin yan jî bibine hevkarek yan şirîkekî stratejiyê Iraqiyan. Iraq dewleteka demokratî ye. Gelek layen lê hene. Her layenek jî şêt derbirînê ji bo çûnê di xwe biket bi wê şêwazê wî bivêt. Ew layenet dijî ku welatê Amerîka ku hêzên xwe hebin hindek hene dijî ku hêz hebit hindek hene dijî ku peywendî hebit. Bes ev layene ne ew layenên ku gelek di tesîra xwe hebin ser qerarê hikmetê. Hikmeta Iraqê geleka ron bû aşkera bû ku hesket baştirîn peywendî hebit gel gel Washington. Ev prosesa berdewam e. Me gelek garantî jî pêşkêş kirine bo îdara Emrîkî li Washington ku em Ji bo çî wekî çî? Em beref hindê çîn ku ev peywendiye baştir lê bêt. Çi hemahengî hebit navbera hêzên Emrîkî yan musteşarêt Emrîkî li Iraqê evaha têgehiştinêt baş e li ser vî babetiyêt heyîn. Hikmeta Iraqê berdewam e ku garantiyê bidet ku balwîzxana Emrîkî û her layenekê Emrîkî fermî û nefermî jî ku li Iraqê hebit li jêr hîmayeta hikmeta Iraqê ye û hewl deyn ku ew kesên yanî ew dengê hên ew ê hesken têk den vê peywendiyê Çi bêne razîkirin û heke ne jî mumkin e yanî biryarek hebe tu ji layê hikmetê ve dijî wa. Doktor Serwan ez ê behsa Îranê bikim pirsyara min a dawî ye lê berî wê min dixwast ez bi kurtî bizanim tu çawa paşeroja wê rêketina stratîjiya nêveka Washington û Bexdayê de dibînî paşeroja wê wê çawa be? Rastî ev e êk ji giringtirîn peywendî bi rêka vê vê îtîfaqê tête kirin. Em nuket di wê qonaxê de ne ku di çawa bi cih înîn. Ew kobûn hatine kirin li heyva dû li Washington. Rastî ev e êk ji wan babete bû ku di çawa bi cih înî vê Vê îtîfaqîya he. Nûke me li ber e ev îtîfaqîya ji heft babeta pêk têt. Yanî mesela peywendîya leşkerî û emnî û mesaîlê diyê dixa zîraetê û xwandinê û ev mesele hemî tê de. Nûke stratîca em nûke bi kar tînîn a mîkanîzm ew e ku di terkîz pitir ête kirin li ser wan babetên ne eskerî. Em neşên bêjin ku em welatekîn, em partner stratîcî ne, bes di wî wextê ev ê îtîfaqê bikarîn heke hat û DAIŞ li meydanê bit yan me şerek hebit pêk ve û heke me şer nebit careka dî ew îtîfaqê nayete bikarînan. Na, nûke terkîz pitir ête kirin taybet babetê bo aborî, Ev e êk ji wan mesalet gelek giring e û me nûke plan heye ku di çawa bi cih înîn teyvêt nêzîk de di gelek kobûnêt mazin êne kirin bi taybet bo Amerîkiya lê li Iraqê û her wisa di hindek şandêt Iraqê jî gehne vêrê terkîzê dikin ser mesela tîcaretê û peywendiyêt aborî. Doktor Selman, mesela tevgera diplomasiya Iraqê niha van rojan gelek xelk, gelek layen Pesna wê didin. Taybetî jî piştî wê rêketina yan civîna di nêvbera Îran û Erebistana Siûdî de. Yanî ev ev cihê ev rastiyeke li van rojan hem di dengûbasan de em dibihîsîn û li ser hemû astan jî. Lê min dixwast ez pirsyara hindê bikim. Diplomasiyeta Iraqê çawa dişêtin wê hevsengiya di nêvbera nakokiya di nêvbera Îran û Siûdî de, Îran û Amerîka de ragirtin li demekî ku Iraq di nav Di nav wê di nêvbera wan de bi taybet jî Îran dibêjin gelekê desthilat e di Iraqê de. Belê. Rastî Iraq ji destpêkê hewl daye ku ku balansekê bêxte vê peywendiya an nakokiyêt êt Îranê li gel Amerîka. Îran bo me waqi'ek e, waqi'ekê mîjûyî ye, waqi'ekê cografî ye û her hosa peywendiya me li gel Amerîka jî em nûke vê behsê piştî 20 sala dikeyn ji operasyonê li li Iraqê. Her du la bo me gelek digiringîn. Heta nûke Iraq serkeftî bû ku wê balansê rabigirit. Iraq hewl daye ku wê têgihiştinê an new'ekê wesatê peyda biket li navbeyna Emrîkiya û li gel Îranê ta radekê. Her wisa Iraq berdewam bû di wê wesatê navbeyna Siûdiyê li gel gel Îranê her wisa. Bi supasî ve layenê Îranî û layenê Siûdî dirist têgehiştine nûke dibêjim hindek têgehiştina nêzîkbûneke bi rêka Sînê belê her du layen înkar nekirîne mora Iraqî ya tê de bû 100% 100% ya diyar bû Iraq ez wê barê de me dê berdewam bit di vê proses de heta ke Sîn jî yanî laibê reîsî bit. Em jî gelek spasiya te dikin û destxweşiyê li te dikin û hêviya serketinê bo te dikin weke diplomatekî Iraqî Kurd lêre li Washington. Zor spas. Doktor Selwan Şingalî cêbicêkarê Balyozxana Iraqê ku dibêjin El Qaim bil Emal bi Erebî lêre li Washington tu mêvanê Dengê Amerîka bû gelek spas. Zor spas. Spas spas kak Dexîl.